Roja diwê. Hêviyaka ji me mezintir. Dest pê kirin 22, 17 ta 18. 17. Bêguman ez dê te bereketdar kem û dê dûndiha te temet stêrên esmanan û temet xêzî li ser kenarê deryayê gelek zêde kem. Dûndiha te dê destê xwe danîte ser bajêrên dijminên xwe. 18. Bi dûndiha te. Hemî miletên erdî dê hêne bereketdarkirin çunku te bi gotina min kir. Xwendina evroke ya Pertoka Pîroz dest pê kirin 22. Di jiyanê de gelek tiştên heyn ez hêviya bo dixwazim. Ez hêvî dikim ku pitir derfetên karî li bajêrê min hebin da ku hevalên min bişên bi sanahîtir bijîn. Ez hêvî dikim ev sale gelek pitir baran bihên da ku mêrg û çîmen dipir bin û kêmahiya avê nebîtin. Carekê min reklamek ji bo vekirina xwaringehekê li bajarê xwe dît. Nivîsîbû nêzîk dê vebît. 6 sal derbas bûn û hêjta venebûye. Da pirsyarê ji xwe bikin ka hemî miradên me bi cih hatine, erê em dê dirazî û aram bîn? Beşê evroke gelekê giring e, çunku ev peymana Xwedê binyatê dîrok û ayînê xelkê cuhiyan e. Her çawa bît, hindek caran em jî bîr dikin ka ev soze di çi çarçovekî de ye. Eger em çîroka İbrahîmî hemî bîne bîra xwe, em dizanîn Xwedê ser gunehên İbrahîmî ra ev soze bo İbrahîmî dubare kiribû. Berî taqîkirina İbrahîmî di beşê destpêkirin 22 da û Xwedê dilsoziya xwe bo bi cih înana sozî diyar kir. Demê wî İshaq daye İbrahîmî her di pîratiya Sarayê da. Ev ca demê Xwedê İbrahîm taqî kir û gotê kurê xwe bikeye qurban. İbrahîm bawer bi sozên Xwedê îna û gote kurê xwe: Kurê min, Xwedê bi xwe dê berxê bo qurbaniyê dabîn ket. Û Xwedê wekir. Nehêla bo İbrahîmî kurê xwe bikete qurban. İbrahîmî navê cihî kire Yehwe dabîn diket. Yehwe soz dabû ku İshaq dê bîte mîratgîrê sozê. İbrahîmî bawer bi sozê kir û Xwedê qurbaneka dî şîna İshaqî dabîn kir. Xwedê diyar kir ku ew dê herdem sozên xwe bi cih înît. Ev çende jî me fêr diket ku pêdiviye me jî wekû İbrahîmî hêviyeke mezin bi Xwedê hebît. Mezinahiya evê hêviya İbrahîmî û me dikevîte di evê rastiyê de ku ji derê wê ji Xwedê ye. Ne ji me ye. Noke jî da pêk ve temaşe bikin û têbigehên ka bo çi ev peymane bo me jî ye. An ku çawa ji dayikbûna Mesîhî evê peymanê zindî û temam diket. Êkemîn xala peyama Xwedê bo İbrahîmî ev e bû. Ez dê bêguman te bereketdar kem. Demê em seh dikeyne çîroka İbrahîmî, em dizanîn ku ev e ne êkemîn car e Xwedê evê sozê dide te İbrahîmî. Her wisa li her cihekê sozên Xwedê bi taybetî aresteyê İbrahîmî û Sarayê bûn ku xêzanek hebin û dûndeha wan mezin bît. Ev çende jî bo ewan tiştekî biçûk nebû. Ewan gelek diviya ku zarokek hebît. Belê Sara ya xirç bû. Ji bilê wê soza ku dê ewan zarokek hebît, sozeka dî jî bi İbrahîmî hatibû dan. Bo nimûne, hebûna peywendiyeka taybet li gel Xwedê û wergirtina navekê mezin û pêdana erdekê bo wî û dûndeha wî. Û Xwedê jî ji bo wî bibîte mertalek. Dest pê kirin 12 ta 18 di beşê 22 de. Xwedê dubare diket ku ew yê ji hejî ye û berdewam sozên xwe bi cih diînît. Îbrahîmî hêvî û baweriyeke mezin bi sozên Xwedê hebû. Heta eger ewî neşiyaba wê nebiket ku Xwedê çawa ewan sozan bi cih diînît. Her çawa bît, parçeya duwê ji soza Xwedê bo Îbrahîmî aresteyê dundeha wî hatibû kirin. Ne Îbrahîmî bi xwe, Xwedê radigehînît. Misoger ez dê te bereketdar kem û dê dundeha te temet stêrên esmanan û temet xîzê li ser kenarê deryayê gelek zêde kem. Dundeha te dê destê xwe danîte ser bajêrên dijminên xwe. Îbrahîmî hêviyeke mezin hebû ku zarokên wî dê bi mîrat ew sozên Xwedê dayne wî wergirin. Ew dê geşe kin û hejmara wan mezin bît û bihêz bin. Û heta dê hêz jî li beramber dijminên xwe hebît. Ev hemî sozên mezin bûn bo kesekî wekû Îbrahîmî. Yê ku bi tenê zarokek hey û hîç parçeyeka erdê jî nebû. Bi tenê koçberek bû. Belê Îbrahîmî hêviyeke mezin bi Xwedê hebû. Her wesa em jî dişên me hêviyeke bi heman reng bi sozên Xwedê hebît. Heta eger em hêşta çaverê bi cih înana wan jî bîn. Xala sêyê ya peymana Xwedê li gel Îbrahîmî di destpêkirin 22 de ev ye ku bi rêka dundeha te hemî miletên li ser erdî dê hêne bereketdarkirin. Ev parçe gelek bo me ya guncaye çunku bê ev parçeya di ayeta 18 de dibît em ji evê sozê hatbayne dûrkirin. Li vêrê Xwedê radigehînît ku bereketa Îbrahîmî û dîndeha wî bi tenê bi wan nîne, belku bi rêka dîndeha wî. Bereket dê bi hemî cîhanê hête dan. Ev çende jî bi temamî bi rêka Mesîhî hate bicihînan. Ji dayîkbûna Mesîhê me yê mezin, jêderê xweşiyê û hêviya bêdûmahîk e. Ne bi tenê çunku ew yê mezin e, belku çunku bi hatina xwe bo erdî, cîhan bû xwedan hêvî, wekû Zekeriyayî, babê Yuhennayî. Di Luqa 1 72 ta 73 de dibêjît. Bi hatina Mesîhî hemî sozên Xwedê bo Îbrahîmê û dîndeha wî hatine bicihînan. Ji ber wê çendê noke ez dişim min hêvî bi Xwedê û sozên wî hebît. Noke ez jî dişim parçeyek bim di bereketa Îbrahîmî û dîndeha Îbrahîmî de. Noke hemî xelkî li ser erdî dişên peywendiyeka bihêz û bereketdar û umêdane li gel Xwedê bi rêka Îsayê Mesîh hebît. Çunku qurtalkerê me yê hatî, yê ku navê wî Îsayê Mesîh e. Pirsyar ji bo rengvedan û ramanê. Ayeta 18 dibêjte me ku hemî miletên li ser erdî dê bereketdar bin, çunku te guhdariya fermana min kir. Eger guhdarî kirina Îbrahîmî hosa bo Xwedê ya giring bît, erê Xwedê çi dibêjte min derbarey guhdarbûna min? Erê tiştek di jiyana min de heye ku heta noke min guhdariya fermana Xwedê nekirbît? Nivêj, ey Xwedê, ez supasî û pesna hêviya bi rêka Mesîhî dikim. Supas bo hatina Mesîhî bo erdî da ku soza te ya mezin bi cih înît. Ya ku bi rêka dûndeha Îbrahîmî hemî milet dê hêne bereketdarkirin. Harîkariya min bike, da ku hêviya min ya herdem mezintir lê bihêt. Bi taybetî demê jiyana min ya bi zehmet û bi azar bît. Harîkariya min bike herdem nimûneya hêvî. û dilsoziya Îbrahîmî li bîra min bît. Bila dilsozî û hêviya min bi te bibîte bereketek bo yên dî jî. Bi navê Îsayê Mesîh. Amîn.